Doktor Elî Teter parêzgarê Dihokê dipirsim. Doktor tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Bi rastî hind proje bûn ez westiyam. Min neşiya behsê hemiya bikim. Destê tewaneyê şin û mandî nebin. Bizanim lê hêşta em dixwazîn ev tenê bes nîne. Çi projeyên dît plan dane? Şev baş, şeva bînerêt xweştivî baş bîtin. Ew amarêt ku nûke hatiye behs kirin, bes baş bû te bi xwe amaje pê da ku heftiyane ev amare têne guherîn û têne update kirin, bes ez şêm bêjme te rojane ev amare têne guherîn. Yanî dihê Mecmuayeka baş e proja dîsa supasî ve cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê rezamendiya li ser day we ev roj jî dîsa em hatîne agedarkirin ku mecmuayeka diya proja muwafeqeta ser hatiye kirin we tiştê xweş jî ew e di va proja hemiya de bi şiklekê dadperwerane we bi dîraseteka zora hûr û ya kûr bi hemahengî digel dam û dezgehê peywendîdar digel hemî qeza Ev proje têne rewanekirin û muwafeqet ser tête kirin bo hindê bêne cêbecêkirin. Ber hindê jî em şên bêjin rojane eva proja gorankarî bi ser de têtin. Bes înşallah her wekî hîn tagedar in heftiyê derbas bûyî her rojê em li qezayekê bûn bo danana berê binyatî bo hindek proja. Heftiya bihêt û ya dîv de jî we înşallah heta serê salê ez bawer dikem yanî eger heftiyane em seredana qeza bikeyn bes danana berê binyatî We vekirina ewa projê ku dikevne xizmeta hawilatiya de ez bawer dikem ku kutayî pê nehêtin. Doktor, çi bernameyekê dî heye, çi projeyekê dî yê giring heye van nêzîkan bo Duhokê bihête ragihandin yan jî berê binyatî bo bihête danan? Duhokî pê keyfxweş bin. Me projêt me tebî projêt heme cûr in و yê sertaserî parêzgehê ne. Sinûrê qeza Amêdiyê nizanin ji bilî ew projêt ku berî fetreyekê me berê binyatî bû danay. Careka dî em vê bi zivrîne ve nahiye nahiye bû nahiyet qeza Amêdiyê berê proja careka dî bi danîne ve ku pitireş 25 milyar dînar a. We her wesa projêt qeza Duhokê û Sêmêlê cewleka diya înşallah. Êkê ji wa kornîşê ser ava sedda Duhokê ye ku projeyekê zorê mezin we tiştekê nayab û zor zor ciwan e ke çikî te behsê geştiyariyê kir te gotê gile û gazinde li ser tindê tê nekirin. Xweşbextane ew jî cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê muwafeqetiya ser derbirî. Û her wesa tekmîla çiyayê Zawe, yanî çiyayê Zawe ew cuz êdî ev ê ku mirov dê pê ser kevîtin em bêjînê ew pişka rojavayê wê, ew jî hemî neqşe û dîzaynêt wê yê tatiye Doktor tu çi bû min dem bêjî tekmîlekirina bihête dan. Tekmîlekirina projeyê çiyayê Zawe û kornîşê Seda Duhokê temam biryara li ser hatiye dan. Dê kengî kevîte warê cêbecêkirinê, kengî dest pê kin, we çi plan heye? Dîzayna û tiştê tu yê temam bûyî, pareyê hatiye terxankirin ser budca taybeta parêzgeha Duhokê. Wate yanî me çi kêşe tu yê lê danînim? Tenê hindek kêşe ke mayne ser mesela kujandina erdî ye, yanî ew bîstanê ku dikevne ser avê. We yê çiyê zawe jî teqrîben ya temam bûyî. Înşallah ema maweyekê nêzîk dê dest bi danana berê binyatî keyn. We her wesa me li bere qirar ew bû ku ev em berê binyatî bidanîn. Paşî hîn zanin ber mesela ev kêşa ku li firîna firoka hatiye pêş belênder negeheştin. Eger ne ev rû de berê binyatî bû rakirin û danana dewrûberê bazarê Duhokê bi hemiyê ve da ev rû hête danan. Bes înşallah heftiya bihê tê danîn. Baş e doktor. Li Sêmêlê ew berê binyatiye hatiye danan. Bes Doktor eva mesela ya wî rîbarê hişkerû li Duhokê ev e dîsa zivistan ser dihat. Hewa çi kir bo wî rîbarî? Qewil bû ku hîn dest pê bikin pêşî zivistan bihêtin. Ku metirsî dîsa dirust nebîtin li ser taxên cudayên Duhokê û li ser giyan û mal û milkê xelkî. Hişke roy tabiî înşallah çi metirsî ser peyda nabin. Çunkî ew malêt ku çi tecawiz çi xêr tecawiz. Ew xanî hemiyê tatiye rakirin we yê tatiye qerebû kirin. Nûke şûl berdewam e ve du heyv pitir e şûlê tê de dikin bo hindê bo rakirina ew. Berbestê tê de we bo firehkirina rîbarê şûlê tê de tête kirin. Elbete rast e, yanî ev sale projeyê hişkerok û projeyekê mezin e, yanî pitir ji 100 milyar dînara bû. Hate îhalekirin. Bes hukmê hindê ev proje pêştir jî sala 2013 hatibû rewanekirin bo cêbecêkirinê we pêştir belênderekê biyanî kar tê de kiribû we hindek încaz jî tê de hebûye, yanî hindek şûl jî tê de hatibû kirin. Ev mewzûa heta dîmahî nehêtin digel belênderê biyanî, em neşên careka dî dest pê bikeyne ve. Ber hindê me çendîn cara digel ewa belêndera me yê di gazî Herêma Kurdistanê kirî, em ê digel de rûniştiye xwarê we me muhaweleya kirî ku ew yan dest pê bikin yan kotayiyê yanî înha emel e em bêjînê. Bêtin ev proje bi dîmahî bêtin bo hindê em bişên belênderekî dî te rabispêrîn bo hindê evî şûlî biketin. Wekû hikûmet supasî ve cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê razamendî li ser da. Bes wekî min gotî hindek kêşêt qanûniyê tê de hey mixabinî ve em neşiyayne dest pê bikin. Bes şûlekî başê tê de tête kirin nûke berdewam bo firekirina wê bo hindê tûşî çi karesatê diyet siruştiyê wekî bihara çûyî nebîne. Diktor exîr car ku min seredana Dihokê kirî ez pîçek aciz bûm ji ber êk nuqte. Dihok bajarê çiya ye. Yanî Dihok navbang e bi çiyayên xwe bi taybetî ji sê laya ve çiya ye. Dihokê hin îmarêt hatîne bilind kirin mirov çiya nabînît. Bo çî? Yanî bo çî master planek nîne ku li gorî demografiya Dihokê, wê ciwaniyê, wa çiyaya nehêne veşartin. Ma ne heyf e? Yanî hewa çi plan bo vê heye? Yanî eger tu berê xwe bideyê gelek li ave êdî tu çiyayê Dihokê nabînî. Xwe ew jî yanî çêkirina tawera dîrase ye we bername ye. Yanî muadileyeke hey hesab wê muadilê bînaye têne avakirin, têne bilindkirin we Dihok bereks Dihokê em mecbûrîn Dihokê me ax nemaye, me rûber nemaye, me zevî nemayne bo avedankirinê. Eger em dîrase evî mewzû'ê bi rêka çêkirina tawer a ji şertî ne tawer bin bes bi rêka em bêjînê bînayêt emûdî nebîtin kêşa sekenî li Dihokê çareser nabîtin çinkî erdê Dihokê yanî nûke hêdî hêdî êdî em ê diçîne nav erdê ziraî we me pê çênabîtin zeviyêt nîştecêbûnê bo vî hemî xelkî dabîn bikin. Ber hindê çêkirina tawera bi şiklekê zanistî hem Şêt hinde gava ciwaniyê jî bide tê. Bereks yanî ew ciwaniya tawera digel çiya hinde gava kêşe nîne. Bez dubare dikem ev e çêkirina tawera di nav bajêrê Duhokê de bi dîraseye bi muadileye yanî ka li her cihekê çend qat bît ve li hindek cihê tey mumkin e xelk tê negihît. Bo çî vêre mecal da bo çî vêre mecal neda her bi hundê wî ye da ciwaniya bajêrê Duhokê jî nehête têkdan. Baş e diktor, xelkê Dihokê gelek gazinda dikin ji rûyê geştyarî ve bi taybet bêjin lê Dihokê tiştek nîne ku xelk bihête Dihokê biçîtê. Hat û çû çi heye çi nîne, çiyayê zawayê hey ew jî bi şêweyekê kêm e yanî biçîk e. Tiştekî gelekê mezin nehatiye kirin ku bişêt gelek xelkî ragirîtin. Pişta sedê ye ew jî tiştekî wisa nîne ku xelk bişêt lê rînîte xarê. Bo geştyarî hewe çi plan heye bo navenda Dihokê heta ku xelk geştyar bihên û li nav Dihokê xwe rabigirin, cihek hebît biçinê, vehewîn, keyfxweşiyê lê bibînin, aramiyê lê bibînin hewe çi plan heye? Bereks, Dihokê cihêt gelek gelek ciwan û xweşêt lê heye bo derbaskirina demekê xweş. Şert nîne eger me bes pê cihê sirûştî bît, ev e me Amêdiya hey ku ciwantirîn dîmenê sirûştî li ser astê Iraqê hemiyê lê hey. Nav Dihokê ê me bes pê ew e nav Dihokê wate nav bajêra eger me bes pê nav bajêra ye nav bajêrê Dihokê restoranêt baş, gazînoyêt baş, cihêt şevbêriyêt baş yê lê hatiye çêkirin û wekî min destpêkê jî amaje pê day. Deyan milyar dînar yê hatiye terxankirin bo çêkirina dewrûberê sedê Dihokê ku xelkê Dihokê şêt pêya biçîtê nek trombêlê. Geliyê Dihokê dîsa nûkeya tête bikarînan, geliyê Zawîte tête bikarînan, serê çiyayê Zawayê tête bikarînan ve bereks hende cara yanî xelk wextê çîte wara cih jî nîne lê birîn te xwarê. Ya dî nav bajêrê Dihokê xwe bi xwe de proje me yê tey bes. Mecalê ew ê dî heta em hişkeroyî temam nekeyn, em neşên ewa proje diyet geştyarî tu wêrê de cêbecê bikeyn. Bes nûke di nav bajêrê Duhokê de jî wekî min amaje pê day, înşallah maweyekî kurt dê du proje di gelekê mezin yê di geştyarî berê binyatî bû hête danan. Diktor, pêşî du heftiyeka bû hewa ew rêka xelkê devera Nêrwe û rêkan heta tu digehiye Mizûrî Jûriya çaverê bûn. Hewa dest bi çêkirina wê kir. Eve pêngaveka baş bû. Lê mesele ser rûyê şîn dirustkirina kornîşekî di plan da bû. Ew dê kengî dest pê ket. Geliyê şêrane projek dihate gotin wêrê bihête cêbecêkirin bû. Geliyê sêpirka bi heman rengî, geliyê balinda. Hewa çi plan heye bo van geliyên wekî biheştê li sinorê parêzgeha Dihokê? Yanî ev şerê heyî dê rêkê de ku hîn van plana cêbecê ken? Xwe di seredana xwe de bû qeza Amêdiyê ya wazih bû. Ê ser rêka xwe li qeza li nahiya Sersinkê, bajêrê Sersinkê. Ji bilî hindê ku teqrîben hotêla berî ev e xerîk heye kutayî pê tê yanî ya dîmayî hatiye dê înşallah maweyekê nêzîk dikevîte xizmeta geştiyara û ya hawilatiya de. Bes digel hindê du proje diyet mezin jî me li wêrê vekirin. Êkê ji wa ew careka dî ser û şinî çêkirina melevangeha Olempî bû ku melevangeheka zor zor rêk û pêk û mezin e û her wesa çêkirina holeka sînema vekirî û hindek holê dîtir e. Bo hindê em bişên festîvalêt mezin li Sersinkê yanî li sinûrê qeza Amêdiyê encam bideyn û dîsa Li wêrê me li ber e înşallah qesra Melik Feyselî bikeyne cihekê geştyarî wekî hemî kûçkê diyêt padşayêt alemê ka çawa dibine cihêt geştyarî wekû mûzexana lê tên ew jî dibîte mûzexane. Ev projê diyê dewrûberê cada Amêdî ev dewrûberê kela Amêdiyê şûlekê başê tê de hatiye kirin. Yanî dîv bername yê bi rêve çît ku ew jî boye çend milyareka ye me Berê binyatî bû, par dana bû û şûlê tê de tête kirin, şûlekê zor başê tê de tête kirin. Kornîşê geliyê balin daye ser ava rîbarê şîn an rûyê şîn. Li ser wêrê ew jî şûlê wê zor zor baş we bi rêk û pêk yê bi rê ve çêt. Înşallah ew jî dikevîte xizmeta hawelatiya. Mecmueka hotêla bûn Sîlavê, ew hotêliyê têne çêkirin û her wesa hotêla Sikkey kêşê tu hemiyê tatiye çareserkirin, berê binyatiyê bû hatiye danan. Û ew jî mecmueyeka zor a hem wekû hotêl û hem motêl jimareka zor baş in. Ya dî bi heqîqet hindek babetê dî wekî geliyê Sêpirka û geliyê Şêranayê û hindek cihê dî ev babete girêdayî ne babetekê emnî ve. Çend kêşêt emnî wêrê pitir berev çareserbûnê biçin em dê pitir pêngava havêjîn bo hindê meselêt geştyarî de. Bes ew a diya ku em hemî pê gelek keyfxweş bûy û xelkê menteqê pê keyfxweş bûy û ez bi xwe jî wekû xelkê wê menteqê gelek Yanî keyfa me pê hatî û wek ku xewnekê bû bo me eve bû ku maweyekê dîr û dirêj e deverêt me yê tatiye dagîrkirin, şerekê nexwazra û şerekê ne şerê me yê di wê menteqê de tête encamdan. Ew bû ku biryar hate dan we xweşbextane berê binyatî jî bû projeyê çêkirina serûşnî yanî berfirehkirin û çêkirin çikî tiştek navê cadê ez dişêm bêjim nemaye ya geliyê balin de Ku meblexê wê li teqrîben 22 milyar û tiştek in. Hem cadde ye, hem kehrebe rakêşana kehrebê ye û hem ronkirina ewî gelî ye, ewî gelî hem yê û paşan temînkirina wê ye, yanî nahiya emnî temînkirina wê ye bo qonaxa êkê heta digehîte sîdan, nêzîkî Rêncbiraxe û qonaxa duwê înşallah paşê rakêşana cadê ye bo menteqa ew gundê Tirêkaniya û Dûskîjoriya û menteqa Nêrwe ya. Bes gel hindê hedefeka serekî jî me wa pê heye li wî gelî. Demê ev geriye tête cade û kehreb û ronahî bi wê wê menteqê tête temînkirin û kornîşê derê gelî jî tête çêkirin, tekîd geliyê balinda û ciwaniya wê ya sehrawî ya ya rêk û pêk bawer bike dê serî ji hemî projêt geştyarî li ser astê Iraqê û Herêma Kurdistanê stînî. Diktor, berî sê sala salyada bi parêzgehbûna Dihokê cenabê te mêvanê min bû. Li çiyayê Zawa ege bîra te bihêtin. Wî wextî ew telefrîka Dihokê jî ketibû kar. Te gotî me plan e em Dihokê bikene paytextê geştiyarî. Dihok dê kengî bîte paytextê geştiyarî? Xwe du tiştê te yek weko. Hindek cara ke fermî hikûmet rabigehînîtin wekî ke çawa Akrê bû paytextê Nevrûzê ew babetekê fermî ragihandinê ye. Ya duê ew dibîn teve ser ji rûyê kirdeweyî yanî ji kiryar aya ev minteqe dê şêt bîte paytextê geştyarî yan ne. Devera parêzgeha Duhokê zor zor ya guncayî ye bo hindê bişêtin evî nasnavî werbigirîtin. Cihêt zor zor serencrakêşê tê de hey. Qeza Akrê cihêt serencrakêşê tê de hey. Qeza Amêdiyê ke nek cihek deyan cihêt tê de hey. Dîsa îdara serbixwe Zaxo cihêt zor zor serencrakêşê tê de hey. Muhîm di nav projeyê me yê di ev sale de jî gelek proje ew in. Rast e meselen dibêjî ev proje rêgawban e. Bes ew rêgawban hedefa me pê xweşkirina rêkê ye. Sanahî gehiştina ewa devera ye ev cih deverê di geştyarî. Rakêşana kehrebê rast e projeyê di kehrebê ne bes ev projeyê di kehrebê dîsan kêşana rakêşana îmkanata ye ya asankariya ye ya hindek muqewematê çêbûna babetê geştyariyê ne. Bi şiklekê giştî yanî nav projeyê me yê di ev sala de yanî piştrast bin înşallah dîmahiya ev sala û destpêka sala bihêt dê komeka projeyê di baş yê di geştyarî Yanî nûke hindeka şûlê tê de tête kirin û hindeka jî berê binyatî dê bû danîn bo hindê bibîte egerê rakêşana jimareyeka pitir a geştyar a bo parêzgeha Duhokê. Diktor ez derfet zanim behsê seqayê Duhokê jî bikem. Ew her du parka dest bi dirûstkirina wê hatiye kirin. Eva çi dibênê eva aloka û eva li cihê sînea kevin. Ev ê dê her du kengî temam bin û bi taybetî xelkê Duhokê gelek gazinda dikin ji ber wan bîrên nafteyên neyasayî dibêjin heta nûke hemî bi temamî nehatîne girtin. Hewa çi kar bo vê mijarê kiriye û karkirin di vî mecalî de berdewam e ku ev palawgehên neyasayî bihêne girtin heta ku seqayê Duhokê, hewayê Duhokê zêdetir pîs neken û xelk qurbaniyê nedet? Me eger bîra hewe hebîtin berî du sala bû yan berî sal û nîva hemî ew palawgeh me girtin و jimareke wa jî ku zêdegavî bûn me hemî bildozer jî hinartin me bi serêk da înan. Bes piştî teqrîben deh nêzîkî 11 palawgeha şiyan li dîv muwasifatê Wezareta Samana Sirûştiyê Terêma Kurdistanê şehîdî fom û sifata xwe rêk bêxin, bes me îcazeya daye wan û ke ew kar dikin. Ew jî di haletekê muweqet we ewî yek belênname jî îmza kirî ku her gava me gotê pêwîst e bihêne girtin ber hindê jî yanî heta çi îcazeyê fermî jî ew anînin. Bes heta ew demê ku em bişêyîn yanî di bernama de ye ku hindek palawgehê Baştir, muwasifatêt baştir bihêne damezrandin bo hindê çi qeyranêt sotemeniyê peyda nebin we nebîte egerê giranbûna empêra kehrebê ser hawelatiya, bes rêk ya bi 11 palawgeha hatiye dan. Her palawgeheka dî yanê her kesekê dî serpêçî kiribîtin, zêdegavî kiribîtin û muhawile kiribît ku tiştekê ava ketin fewrî me yê girtî, me tiştê tu yê xirab kirî we me yê daye dadgehê. Bêyî hêve û hove Em ê di rûberûyê we bû û me ê daye dadgehê. Bes tişteyê dijî yê hey bi nisbet te behsê keşûhewayê Duhokê kir. Ez hez dikem berê xwe bidene hindek wîbsaytêt Iraqî, hindek saytêt Iraqî ev ê di girêdayî keşûhewayê ve. Fetra derbasbûyî eger pûjdan berê xwe bideynê. Gelek cara take muhafiza ku av û hewayê wê yê mumtaz bûye parêzgeha Duhokê bûye. û hemî gava Duhok ya li serê lîstê bûye ke nabêjim hewayê wê wekî Ewropa. Bes em ê di Iraqê de dijîn we te bivêt û nevêt yanî eger vêre çi tiştê hebîtin bo nimûne wextê li Sûriyê ev palawgehê di neqanûniyê di Sûriyê wêrê tête sotin gaza têt pîs û tişt tête sotin ka diya wê bo parêzgeha Duhokê têt. Toz demê li Sehra Şamê û Sehra Siûdiya radibî tozayê bi ser me de têt. Yanî hindek tişt bê hemdî me ye ne bi destî me ye. Bes gel hindê nûke jî parêzgeha Duhokê ser rastê Iraqê paqijtirîn parêzgeh e nahiya av û hewayê be. Ez nabêjim kerem ken ev e saytê resmiyet ev e kerem nisbet parka parka serhildan Parka Serhildan çinkî biçûktir e, ew dê zûtir bi dîmayê hêtin. We înşallah me me. Li ber e maweyekî zorê kurt înşallah dikevîte xizmeta hawlatiya de. Bes parka bi xwe bi xwe tebîî park rojek û du rojeka de salekî du sala de nabine park. Çimkî darûbarî tu tê de tê de çînî. Ev darûbare divê mezin bibin. Parka Alûka me tiştekî baş kir. Berî cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bihêtin û berê binyatî bû bidanîtin. Me sedan donimê tu yê kes kirî. Yanî eger hîn mulahize bikin dê bînin ku ew parkî şûlekî başê tê de hatiye kirin. Ya dît mîn teve ew karê diyê fennî û yê medenî ku tê de bihête kirin. Ew ê şûlê tê de tête kirin. Bes çinkî park zora mezin e. Projê tu yê zorê mezin in. Parka Alûka şên bêjim dê bîte êkêş. Eger nebîte meztirîn park ser rastê Iraqê dê bîte êkêş meztirîn parka ser rastê Iraqê. Ber hindê ew ê şûlekê pitir yê meztir pê divêtin pitir dê wextê wê kêşîtin. Bes bo hindê em muhawilê bikên zî vê re bigehîn me zîtir dar dor û barê tê de çandî. Bi sedan donimê tu yê me yê kes kirî. Parka Alûka çi parka Serhildan dê zîtir kevîte di xizmeta hawilatiya de. Bes ji bilî wê jî me bernameyê me yê dîda jî yê teybû kesikkirina çiyayê dewrûberê Dihokê. Me hindek jî şûlê tê de kirî, par jî me hindekê çandî. Ev sala jî dê berdewam bîn we me bernameyê me daye hindek parkê dijî. Bes bila bihêne pesendkirin paşê dihêne ragihandin înşallah. Welay diktor hevkarên bêjin dem xilas bû lê pisyareka menteqê li def min hebû min hez kir kurtî bersiva wê jî bidey. Qirar bû ew tilifrîka ji Sersinkê çîte çiyayê Gare ew jî bihête dirustkirin. Aya çi li vê hat bi kurtî ji kerema xwe? Ew tilifrîk tabiî بوچی گیرو بوو سەبەب ئەوێدی بوو یعنی مەشاکلێت عەردی بوون. ئەوێ منطقی تەسویە نەچوویە چارەسەرکردنەوەی یاوی عەردی gelek زەحمەت بوو گەل گەل هاوڵاتیا هەر جهێک و مەدویە ترفیک چێکەیان کێشەت گەل هاوڵاتیا پەیداد بوون. حتی هێدی هێدی ئەو کێشە هاتینە چارەسەرکردن. تلفریکاوێ پیچەکە جیاوازە شەва تلفریکێ دی. یعنی ئەو بەرنامەیەک بۆ هاتیە دانا بۆ تلفریکاوێ دێ ڕەنگێکی وا سابیتن کو تقریبا هەندێک تلفریکێ تای دەبینی زیزی برجێ تای ئەو منطقە چیای زۆر زۆر ئاسەیە دوێ تلفریک بشکلێکی واسا بهێتە کەمترین برج لێ بهێنە دانان. بەر هەندێ دیزایناوێ و چێکردنەوێ پیچەکیا دووخەتر و بزەحمەتترە. بەس ئینشاڵڵا گەل چارەسەربوونە هەمی ئەو مەسەلێت چارەسەرکردنا بێژنێ کوژاندنە ئەو عەردێک و پێویستە تەلەفریک سەر بێتە چێکردن ئینشاڵڵا ئەو ژی دەهێتە چێکردن و یا گرێداییە پڕۆژێت دیت گەشتیاری سەرسنکێ یعنی هوتێلا بەری گەل مەلەڤانگەها ئۆڵەمپی و ئەف پڕۆژە دی سینەماوە ڤەکری و ئەو ژی جزئەکە شوێ و هەمان باڵیندارە ئینشاڵڵا دێ دەست پێکەتن. بوێ هێڤیە ئینشاڵڵا سەر خێرە بیت ئاوەدان بیت کوردستان. دکتۆر عەلی تەتەر پارێزگاری دهۆکێ تۆ هەر هەبی دکتۆر زۆر سپاس.